Mehmet Gülsever, Doğru Haber. Mahun dibêjin bila İran bikeve. Bê Hamasê berxwedan û hebûna Filistînê nabe. İranê hemû çek û silahên di destê Hamasê de ne daye Hamasê. Ev deh mehên ku bi qehremanî, cesaretî û serbilindî berxwedan û mücadelê didin. Hem serokên Hamasê û hem jî ên Siyonîstan ev yek gelek caran piştrazkirine ku İran çek û silahan dide Hamas û komên dinên berxwedanê. Ji xwe welatekî din jî heta niha negotiye ku em jî çek û silahan didin Hamasê. Tevî ku İran ew qas çek û silahan dide Hamasa Sunnî, em Sunnî jî bi şev û roj heqaretan li İranê dikin. İran ji van heqaretên me xwe xelas nake. Alema me ya Sunniyan qaşo bi navê Bihara Ereban, hemû hêz û enerjiya xwe bi stratejî, rê û rêbazên şaş û çew teslîmî Siyonîstan kir. Mixabin û maalesef me Sunniyan li hember Siyonîzmê hêz û quweta eskerî û siyasî dernexist. Me li Misrê iqtîdara Şehîd Muhammed Mursî jî muhafeze nekir. Belê, bi pereyê rejima Siûda ku Sunniye darbe li Şehîd Muhammed Mursî hat kirin û Mursî ji wezîfeyê hat dûrxistin. Di şerê şeş rojan de jî rêberên xayîn ku xwe firotin Xerbê berxwe nedan û ji İsraîlê re xizmet kirin ku îşxala İsraîlê berfireh bikin. Di vî şerê şeş rojan de hin ax ji destê Filistîn, Misir, Ürdün, Sûriye û Lübnanê derketiye. Heta İnqilaba İslamî ya İranê tu hemû derdê cîhana alema şiyan ji bo Quds û Filistînê tunebû ku têxînin rojeva dinyayê. Bi İnqilaba İslamî re li coğrafyaya xwedî nüfusa şiî bi taybetî li Lübnanê dijminantiya bi Siyonîzm û Xerbê re pêşket. Wexta şoreşa İslamî yanî İnqilaba İslamî di sala xwe ya duyemîn de bû û tuhmetên ku îro li İranê tên kirin tunebû, welatên İslamî di şerê İran û Iraqê de bi awayekî eşkere yan jî veşartî destek û piştgirî dan Seddam. Tevî vê yekê jî pirsgirêka Filistînê rojev û mijara sereke ya İranê tu carî nesekinî. Filistîn û Qudüs di wexta şer û herbê de jî di rojeva İranê de bû û ji rojevê neket. İsraîla Siyonîst di tarîxa xwe ya îşxalê de cara ewil ji teref Hizbullaha ku bi İnqilaba İslamî xurtir bû di sala 2006 de hat meğlûb kirin û ji axên ku îşxal kiribû hat derxistin. Hizbullaha ku piştî tofana Aqsayê nêzî 400 eskerên xwe di pevçûnên bênavber de şehîddan, bi dehan bi sedan Siyonîst jî bêtesîr iştiye. Lê li gor me hemû tiştên ku tên kirin tiyatroye û li hevkirine. Tevger û hereketên berxwedanê yên li dijî Amerîkayê yên li Sûriye, Iraq û Yemenê ku hem çek û hem jî lojîstîka xwe ji İranê distînin, hem jî ambargo û müeyyideyên 40 salî li ser İranê tê tetbîq kirin, ji bo İranê bûye mesrefa sebeba bi trilyon dolaran. Tu welatekî cîhanê ew qas nikare li hember ambargoya ku ji 10 trilyon dolaran zêdetir be li ber xwe bide. Beriya çend salan me berdêla kêmkirina faîzê bi hilweşandina iqtîsada xwe da. Binêrin faiz zêde bûn. Cîhana ku jê re qaşo dibêjin cîhana aborî û iqtîsadê bêdeng ma. Hema bêje hemû alema Yahudî, Xristiyan û İslamî him li hundir, hem jî li derve li dijî İranê operasyon li pey operasyonan li dar dixin. Bi dehan protestoyên mîna geziyê li İranê tên finanse kirin. Kesên ku li Tirkiyeyê beşdarî protestoyên bi navê geziyê bûne, tam piştgirî û destekê didin gezî û protestoyên İranê. Piştî bi mehan ancaq me tîcareta bi İsraîlê re qut kir. Petrola wê hêjî ji ser me derbas dibe. Lewra lobiyên İsraîlê li hundir û derve pirxurtin. Hikûmet nikare li ber xwe bide. Ji ber vê yekê bi rastî me di dew û doza gemiya Mavî Marmarayê de paş vega vavêt û me dev ji dew û doza xwe berda. Rast e, İrana ku kesên xwe yê herî bi qîmet li hundir û derve kirin qurban, dibe ku şehîd heniyê jî nekiriye. Lê kesên ku ji vê yekê îxanetê derdixîne yan cahil û ehmaqin yan jî xayînin. Gelo ger Yemen îro dibin kontrola rejima Siûd de bibana wê îro ev berxwedana Yemenê li hember rejima Siyonîst bihatana dayîn. Tirkiye ku rewşa Sûriyeyê anîn vê weziyetê nabînin, berdêlên mezin da, di bûyerên Sûriyeyê de çi qas Sunnî mirine, ew qas Şiî jî mirine. Ev yek bi destê Amerîkayê tê kirin ku Sûriyeyê têxîne sê perçeyan. Heta ji PKK re dewletek jî ava kiriye. Xwezî ji xeynî İranê welat yan jî welatên din hebana me jî behsa İranê nekiriba. Lê digel vê yekê însanên me li İranê sor dikin. Dijmintiya bi İranê re belav dikin. İsraîl jî li ser sandalyeya xwe bi kêf li me temaşe dike. Ji bîr nekin, ger İran bikeve wê Tirkiye bikeve. Helbet ev ketina ne coğrafî bi siyasî dibe.